Silav rêz temaşevanên hêja bultena demijmêr şeşê êvarê ez ji we re pêşkêş bikim û bi vê nûçeyê me dest bi bultena xwe bikin. Di dema leystoka her du tîmên Efrîn û tîma Tadamun li parêzgeha Laziqiyê, hêzên ewlehiya rejîma Sûriyê êrîşî werzişvanên tîma Efrîn kir û yarîzanek birîndar bû. Roja Înê tîma Efrîn bi tîma Tadamun ya topa pê li parêzgeha Laziqiyê re lîst û tê de beriya ku dema destnîşankirî bi dawî were yarî bi dawî hat. Ji ber ku tîma Efrîn nerazîbûna xwe li ser biryarên hekem dane xuyakirin piştre hêzên ewlehiya rejîma Sûriyê destêwerdan kir û li hin lestêkvanan dan. Her wiha gotinên dûr ji rewiştê arasteyî wan kirin. Ji aliyê xwe ve alîgirên tîma Tadamun gotinên xirab ji tîma Efrînê re kir piştre yarî bi dawî hat bê ku encamên wê bi zelalî werine diyarkirin. Di êrîşa ewlehiya rejîma Sûriyê de lêstikvanekî tîma Efrînê rastî lêdanê hat û şûna lêdanê li ser laşê wî hatin xuyakirin û çalakvanan kiryar û riftarên di wê yarîgehê de bi kiryarên tîma Fituwê bi cîhad re girêdan û bi tundî bi tundî şermezar kirin. Ev dîmenên ku hûn dibînîn jî dema ku hêzên ewlekariya rejîma Esed êrîşî tîma Efrînê kirine. Belê temaşevanên hêja em ê bêhtir li ser vê mijarê rawestin. Niha me mêvandariya birêz Muwafeq Hesên ku ew jî lîstikvanekî berê di tîma Cîhad de ye. Dem baş birêz Muwafeq, spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de lîstika Tîma Efrîn bi Tadamo re hûn çawa dibînin, hûn çawa dinerxînin? Pirs di vir de ew e çima hêzên ewlekariya rejîma Sûriyê êrîşî werzişvanan kirin? Selamu aleykum dem baş ji hemî temaşevanan re. Bi rastî yanî ev ê ne cara ewel e. Qerîn ha belkî 2004 jî nefsa uslûb vegerandin. Diyar e dibin nefsa sîstemê vegerênin yanî Ferîqa Efrîn munafis bû. Ferîqa Efrîn wek gotî birîndar e. Ferîqa Efrîn gerek alîkarî jê re zêdetir bê. Ev e Ferîqa Efrîn ke feandin dîsa bi lêdanê û bi uslûbê unuf û bi uslûbê hişkbûnê. Taban diyar e wina naxwazin Ferîqa Efrîn bi pêkeve yanî hene bi şekil am em em yanî mentiqa Rojava bi şekil ameten ew ew naxwazin bi ser kevin yanî em em çi bêjin yanî em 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 bi leyska xwe em ser dikevin bes ew bi zulmûtiya xwe dîsa ferîqê dişkînin. Peki Muvaffak çend kes rastî lêdanê hatin? Çend kes birîndar bûn? Wellahî ez jî bi rastî min gorî ser Facebookê û min dît û bi hevalina min jî hene min pirsyara wa kir yanî teqrîben bi sê laeb dîtin yanî îsabatê ser pişta wan e taban ne neye teamula însanekî ye û ya beşerekî ye ku bi laebekî riyadî re vî teamulê bikê û lêdanê bikê. Em wek gotî em çi bikin ev siyaseta we ye û ev uslûbê we ye û çê nabin bi rastî. Yanî ev sîstema we di serê we de ma û zehmet were guhertin yanî. Belê. Kekê Muwafeq ew her du gol rast bûn di cihê xwe de bûn yan biryarekî nicatperestî bû? Wellahî meseleta gola jî teban min jî dît min îade kir gelekî yanî leqtek gelekî xuyayî bûn her du gol jî golê derbe ceza çêbû. Ewe çi golê derbe ceza ne yanî ewe yekî bîdaî bî di riyada de zanê ew bi hala derba ceza nayê derba ceza kirin ji bona distê laib ewe çî bi cismî ve bû hale nayê danîn ev sed sedî ye û golê duwa jî teban xuyayî bû laib distê xwe tib xiste gol da û dîsa carekî dî li distê wî ket dîsa kemilan de gol dîsa hekem yanî weke min ji te re gotî ez berî niha leyîstime li wê mentiqa sahil bi şekil am Yanî ez Nadiya Cîhad em leyîstin mubarek ez zekirênim gelekî em em li wir leyîstin dîsa nefs le'bê ceblê xeber kirin hekem û nizanim çi û dîsa her em xisaret kirin. Vê weke min ji te re gotî ev uslûbê wan ev sîstemê wan nayê guhertin zehmet e Belê. Çima tîmên Kurdan wekû Cîhad, Efrîn têne armanckirin? Sedem çi ne bi nerîna te? Wellahî gayeta we daîmen dibin ileh yanî wek gotî ew xwe li pêş bihêlin û me li talî bihêlin. Taban em her em em ma eno ew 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 îmkanîyatê we û tiştê cem we hemi subul mutewefir in cem we û ê me daîmen îmkanîyatê me daîf in bes em bi leystika xwe û em quweta xwe em dine pêşiya we ew na vî tiştî naxwazin ew dixwazin ew daîmen pêş kevin û herine pêş. Û ferîqê me ê xaseten ê Cîhad bê, ê Efrîn bê, ê Cezîrê bê daîmen dihêlin em talî bin yanî em heta ji mer heqê me yê salekî sale ez bêjim me te em me karîbû em butolekî bişarkênin dervî Sûrî jî em ê em ê dua bûn dewrî de em teban Nadî Cîhad dîsa em uqûbe kirin û nuqte ji me kuştin dîsa hêncet li me kirin em vegerandin Tertîba çare fî sebîl ku em muşarekê nekin, em ke Kurd em em pêş neleyzin û nebînin û heta weke ji te dibêjim em leyistine yanî heta em zimanê Kurdî diaxivin carna di barê de hekem dê me dibêje me memnû e hûn lo biştexilin înzarê didê me. Vê carê wek gotiye Biryara em em biryara ku daymen îsal Kekê Muwafeq biryara ku îsal tîma cîhad daye û xwe vekişandiye biryarek rast bû binêrine te? Wellahî ez ser muşareka wê ne Nadî Cîhad ez dibêjim serê seda not îdara Nadî Cîhad hemlê nê vî tiştî. Ez serê seda not dibêjim te ji bona îdara Nadî Cîhad te te mecal da wana û wa tiştê dixwest gorî wa xwest. Yanî heta ku ez çûbama ez ez wek gotî ez nan û avê çûbama ez ê leyzim û ez kêfa wana yêm netêj ferîqa tedamûn bişarkênê hêncetê wana diman. Bes weke gotî tiştê wa dixwest gorî dilê wa bû û û tedamun şarikî û tedamun bû musebib jî ji ferîqeyê Efrîn re û meşakil jêr çêkirin û ev ev Belê. ev sîstema wan Keke gotî Keke dene Muwafeq dawîn pirsyar eger heye leystuka di navbera Efrîn û Tedamun carek din were dubarekirin? Aha wellahî ez ev tişt niha reîsê ê Îtîhadkura ê Sûrî Dibêjinê de Hatim el Gayb yanî min ji dûr ve û nas dikir bi rastî însanekî rast e. Em em hêviyê gelekî jê dikin û çilo mubara par mubara Cezîrê û Hurriyê vegerandin teban de hêncetê wa jî nebin wê karibin vê mubarê jî vegerînin ji bona exta gelek tê de hene gelek tadarî Nadiya Efrînê siwa bi bi lêdanê li le'bê wê kirin siwa bi her du golê kirî hekem berî mubara xilas bê teqrîben hê 5 deqe mabûn jî mubara xilas kir eno sebebê dixûliya cemahîrê yanî hemi tişt li salhê Efrîn e teban ku heqaniyet hebê û û û îtîhadkura felen rast bê û û misdaqiyet cem hebê wê wê mubarê dîse zîvirênê û înşallah Efrîn îmkaniyatê wê ji ê Nadî Tedamun xurtir in ku netîceke îcabî bênê û biserkevê înşallah. Belê. Gelek spas lêsikvanê tîma cîhatê berê birêz Muwafaq Husên gelek spas ji bo beşdarbûna te. Îro 31 sal li ser koçbarkirina xebatkarê Kurd Ismet Seyda re derbas dibin ku di rojeke weke îro de di şeşê heyva nihan sala 1989 de xebatkarê Kurd Ismet Seyda koça xwe ya dawî kir. Jiyan û xebata wî di vê raportê de. Îro 31 sal li ser koçbarkirina xebatkarê Kurd Ismet Seyda re derbas dibin ku di rojeke weke îro de Di şeşê heyva nehan sala 1989 de xebatkarê Kurd Ismet Seyda koça xwe ya dawî kir. Xebatkar Ismet Seyda ji malbatek welatparêz bû. Mamê wî Ubeydullah û bavê wî Mele Fethullah ji zanayên olî yên navdar bûn. Piştî Şerê Cîhanî yê Yekem ji navçeya Hêzan ya bi ser wîlayeta Bedlîs ya bi ser bajarê Dara li Bakurê Kurdistanê koçber bûn. Berê xwe dan bajarê Amûdê yê Rojavayê Kurdistanê. Piştre bavê wî Mele Fethullah berê xwe da gundê Sîha yê bi ser navçeya Tirbesipiyê û li wê derê neştecî bû. Di sala 1944 an de xebatkar Ismet Seyda li gundê Sîha ji dayik bû. Piştre malbata wî careke din vegeriya bajarê Amûdê. Di dema damezrandina yekem partiya siyasî kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi navê Partî Demokratî Kurdistanî El Partî di sala 1957 an de xebatkar Ismet Seyda tevlî wê partiyê bû. Di sala 1965 an de El Partî bû du beş, beşê Pêşverû û beşê Etçep xebatkar Ismet Seyda tevlî Partiya Çep bû. Di sala 1969 an de bû endamê serkirdayetiya wê partiyê. Di sala 1975 an de xebatkar Ismet Seyda bû emîdarê giştiyê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê. Li gel hejmarek welatparêz û niştîmanperwer li vû xebat kir. Wekû emîdarê giştî yê Partiya Çepa Kurdî li Sûriyê ma heta koça xwe ya dawî kir. Xebatkar Ismet Seyda di şeşê Eylûna sala 1989 an de li nexweşxaneyeke bajarê Helebê koça xwe ya dawî kir. Di heftê Eylûnê de di merasîmeke gir de bi beşdariya bi hezaran ji miletê Kurd li goristana Amûdê bi xakê hate spartin. Li gel kar û xebata wî ya siyasî, Ismet Seyda çendîn helbestên Kurdî nivîsiye ku di dîwaneke çapkirî û yeke neçapkirî de hatine berhevkirin. Belê temaşevanên hêja niha jî mêvanê min birêz siyasetmedar Nûrdîn Mihemed Elî em ê bêhtir li ser kar û xebata xebatkarê Kurd Esmet Seyda rawestin. Dem baş birêz Nûridîn eger tu ji aliyê xwe ve tu bêhtir roniyê bixe li ser kar û xebat û rola xebatkar Esmet Seyda di nava tevgera Kurdî de. Serçava gelekî bi xêr, dema we jî baş be. Birayê ezîz weko niha hat xuyakirin hevalê Ismetê Seyda ji aîlakî wetenî kurdî bû. Amê wî Şêx Ubêdullah û bavê wî na Mele Fethullah her du ji ulemayê îslamê bûn li ser terîqeya Neqşibendiya dişixulîn di Kurdistana Tirkî de. Piştî herwa jî orduyê muşareke kir, alîkarî di sewra Bedlîsê kirin sala 1980 de. Piştî ew herba alemî ya ewilî çêbû, derketin ji wir, ji mentiqa hêzana çûn, tebî Bedlîsê bû, derketin çûn derê. Dûra xwe berdan aliyê binxetê me digot hinkî serxet û binxet hebû. Xwe berdan binxetê hatin mentiqa Amûdê. Amûdê Çûsîha li wir sala 1944 de dayik bû. Piştî salekê vegeriyan 945 de vegeriyan Amûdê û li wir mezin bû û hat çû medresê û li wir karê xwe kir. Di wextê damezrandina ewel tenzîma siyasî kurdî li Kurdistana Sûrî çêbû bi navê El Hizb Dîmoqratî Kurdistanî 57 de hingî Ismet biçûk bî. Bes piştî salekê di di 58 de yanî 985 de kaxeza xwe hilda ji partiyê re hat qebûlkirin di hundirê xeliyê de. Me jê digotin xeliye hizbî yanî ne hizbî bû xeliye bî. Ji ber emrî biçûçik bû qebûl nedibû bi hizbî ma di hundirê xeliyê de. Lê hingî neşîd bû û jêhatî bû û jîr bû. Bi rastî wextê sala 965 partî bû du beş, ew li aliyê çep sekinî. Ew li aliyê çep sekinî. Belê. Ji kar û xebatê wî ne di 13 meha 11 de 960 wextê ku ew sînema Amûdê hat şewitandin hingî destê hikûmetê tê bû hikûmeta rejîma Sûrî û sultatê mehellî tulabê me kirin sînemê di dor 285 zarokê me yan tulabê me hatin sewtandin di wir de. Belê. Ehlê gund alim derketin îhtîcac kirin wek muzaharat cemahîr derket çûn ber deriyê sînemê û mudîrê nahye Amûdê hingî hazir bû. Di nav va de Esmet rabû bi dengkî xurt ba kir, dengî gelkî wilo xurt bû, bilind bû. Ba kir got em doza tehqîqek adil dikin. Xortê hazir tev da bi dû divegeran ew gotina got got û rahiştin elema Kurdistanê hildan. Elema Kurdistanê hildan. Di sala 969 de di hundirê kongir de bû endamê lijna merkezî. Hat damezrandin endamê lijna merkezî ji hizba çep. Belê. Di sala nesed sala 970 Belê. Bavê mezin Mela Mustafayê Berzanî doza her du partiya kir, yanî çep û rast. Doza we kir ku werin ba min. Li wir mutemerek danî ji ware ino çep û rast ji me re nabe divê em Bibin yek. Bibin yek. Belê. Qiyada merhelî hingî danî ew mutemer li wir çêkirin di di hundirê wî mutemerê de hevalê Esmet derket yek ji edoyê wek di qiyada merhelî. Belê. Ew li ku bû li navberdan bû di Kurdistana Iraq. Ji ber hingî jî bû me got jîr û jêhatî bû di hundirê wî mutemerê de gotina xwe da. Gotina xwe da gotinekî wilo cê xwe de hat şeyix bû. Nemir Mela Mustafayê Berzanî rabû icab pê kir. Got gotina vî xortî gelkî kes serê min de mudaxela wî baş bû û gotinê wî xweş bûn û kêfa wî gelkî jê hat. Belê. Di jiyana xwe de çend caran rastî astangiyan dihat, çend caran hatiye zîndankirin ji aliyê rejîmê ji dema ku dest bi kar û xebata siyasî kiriye? Belê. Di hundirê konferansê me yî 11 de di 15 tebaxa 975 de bû emînamê wê hizbê. Heta roja wefata wî na şeş meha niha 989. Di wextê ku her du gurçikê wî sekinî bûn, her du gurçik sekinî bûn. Belê. Me bir Helebê, li misteşfa cihê Helebê dişûştin, gurçikê wî dişûştin û netîca xeletiyê wana derman zêde çû, elmuhim wek te sebim me jê digot jehrî yanî ket laşê wî de û çû rehmetê. Belê. Di karê wî rojane de, karê rojane de derdê wî çi bû? Digot tewhîd sifir kurdî. Bes derdê me ku miletê me bibî yek. Û kar û xebat gelekî di ber vê nadikir û xwe di ber ditêşand. Yanî ji me gişan digot ino derdê me ku ez hereka kurdî deyim ser hevdu, ez cebha kurdî çêkim. Ji ber wilo jî karîbû mîsaqek sulasî me jê digot sêqolî nabêna Yesar û Partî û Teqedumî de çêkir. Piştî wê me tehalif jî çêkir. Tehalif dîsa sêqolî çêkirin ji netîca karî wî û xebata wî ku hinkî dost bi wa dikir, herekê dikir dîsa nabêna Çep û Partî û Îtîhad Şe'bî hingî. Navê nawa çêker. Belê. Birêz Birêz Nûridîn tu kesekî nêzîkî xebatkarî. Jiyana em bêjin ji bilî jiyana siyasî danûstandinên wî reftar û sinc û em karin bêjin yanî prensîpên wî danûstandin li gel cîranan li gel kesûkaran jiyana ji bilî siyasî çawa bû eger hinekî tu behsa jiyana wî ya civakî ji me re bikî? Wellahî însanek yanî Gelekî heta dibêje wilo hêja bû. Wek kurmanc dibêjin dibê biçûka rê xwe biçûk dikir û mezina rê biçûk dikir. Yanî dilê kesî dilê kesî jê nedima. Dilê kesî jê nedima. Însanek kêfçî bû, însanek henekçî bû, însanek nukte digotin. Yanî dilê kesî jê nedima. Ew hesa hesek li balê hebû yanî gelekî xurt bû. Wextê ku meselen nedwatên çêdikirin, nedwatê wilo milet çêdikirin, bala xwe dayê meselen hinek cihê wilo wek melel em bêjin bi erebî melel bi war çêdibû, radibû nukta bi digot, wextê ku ew nuktayan digot alem heme dikeniya û ji nivir îcarê sparê xwe dikir û dest pê dikir. Belê. Yanî kesek cîran jê aciz nebû, milet jê aciz nebû. Baş e. Birêz Nûridîn bi jiyan ji destana xebatkarên Kurd çi bandor çi em bêjin tesîr li ser Tevgera Azadîxwaza Kurdistanê dike? Dengê te nahêne gelek wilo cî. Pirsa min ew bû bi bi koça dawiya bi mirina yan jî bi jiyan ji destana xebatkarên Kurd çi bandor çi tesîr li ser Tevgera Kurdî dike? Wellahî çûna wî ne xiseret ji partiya wî tenê re bû, ji hereka kurdî hemî re bî. Xisaretek ji hereka kurdî re bû. Ji ber ketibû wexta xwe de ku bide wek darekê ku dar fêkî lê keve û bibe wextê wî fêkî mero bixwe û îca nexweşîk pê keve mero jê nexwe. Giya bû wî wextî ku bide Giya bû wextê ku bide û Xwedê Teala wek dibêje a wî dawî kir. Yanî ez dibêjim xisaret ji herekê hemî re bû. Ji her çar perçeyê Kurdistanê re bû. Ji ber distê wî dirêj bû eleqatî hebûn bi her çar perçeyan jî eleqatî hebûn danûstendinayî bar hebû û xisaretek bû ji herekê re. Belê. Gelek spas ji bo siyasetmedar Nûridîn Mihemed Elî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Li gundewarê bajarê Dêrikê Rojavayê Kurdistanê hêzên Rûsî gerek encam dan. Jêderên xwecihê duh roja şemiyê ragihandin ku hêzên Rûsî li derdora bajarê Dêrikê gerek bi tena xwe encam dan. Her wiha li gorî jêderan ku xelkê navçeya Girkêlegê li gundewarê Dêrikê nerazîbûna xwe ji avakirina bingeheke leşkerî Rûsî dane diyarkirin ku xelkê gundê Çêlka û Sermsax yê bi ser navçeya Girkêlegê ve berê xwe dane konê ku hêzên Rûsî lê dimînin û nerazîbûna xwe ji avakirina bingeheke leşkerî Rûsî dane diyarkirin. Ji ber vê yekê hêzên Rûsî careke din vegeriyane bajarê Qamişlo. Li gundewarê Til Temrê û Zirganê şer û pevçûn navbera Qesedê û grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve li gundewarê Til Temrê rû dan. Jêderên xwecihî ji nava Til Temrê ragihandin ku duh danê êvarê ji demijmêr heştê êvarê heta berbanga îro Yekşemê şer û pevçûn bi çekên giran navbera Qesedê û grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve li gundê Ebûş û Qebûr, Giranîç û Derdare û gundê Umilkêf li bakur rojavayê gundewarê Til Temrê û gundewarê Zirganê rû dan, bê ku heta niha ziyanên madî û canî werine yan jî bi zelalî werine diyarkirin. Li gorî heman jêderan dane diyarkirin, piştî ku hêzên Tirkiyê hebûna xwe li ser sînorê xwe bi rojavayê Kurdistanê bihêztir kiriye û alavên leşkerî yên zêde jî derbasî bajarê Serê Kaniyê kiriye, ev şer û pevçûnên dijwar navbera her du aliyan de rû dan. Grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve di binpêkirinên xwe de berdewam in. Herî dawî jî revandina welatiyan ji gundewarê Til Temrê. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand ku duh şemiyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve girtin ser gundê Bîr Nû yê bi ser bajarokê Til Temrê ve. Pênc welatî revandin. Heta niha jî Tu zanyarî li ser çarenivîsa wan her pêncan ne diyar e. Rewangehê serbar kir û got ku duh heman grûpan çendîn gundên bi ser bajarokê Til Temrê û Zerganê bi çekên giran topbaran kirin bê ku ziyanên wan armanckiran werine diyarkirin. Li bajarê Serêkanê yê Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar di binpêkirinên xwe de berdewam in. Herî dawî jî bacan li ser welatiyan disepînin. Jêderên xwecihî ji bajarê Serêkanê eşkere kirin ku grûpên çekdar bac li ser xelkên her du gundên Qaxof û Micêrbe li rojhilatê Serêkaniyê sepandin. Ew jî bi buhaneya nirxê avê û elektrîkê. Jêderan serbar kir ku rêbenda Mişêrfê ya di bin destê çekdaran de jî li ser çûn û hatina her otombêlekê ji bo serê kaniyê yan jî eger derdikeve 1000 lêreyên Sûrî sepandiye. Ev kiryar jî dibe cihê nerazîbûna welatiyên deverê. Belê temaşevanên hêja me bêhtir li ser rewşa Serê Kaniyê û bajar û herêmên derdorê me rawestin. Me mêvandariya birêz Abdurehman Ebtan endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Dem baş birêz Abdurehman spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu ji me re bi hûrgulî behs bikî niha çi li Serê Kaniyê çêdibe? Ser çava ji we û temaşevanê te birê. Tiştê Serêkaniyê çêbûyî wek ji cara ewil de yanî tişkî tu bê guhertine kulo berf çi hefteyê çêbûyî çênebûyî. Ji roja ewil de ev çekdarî ketinê piştî vê îhtîlala tirkî ji Serêkaniyê û Girê Spî re nefsa van mumaresetê roja ewil de heta îro berdewam e. Tadeyê li alemê dikin, baca ji alemê distînin, nayê li kesek vegerin malê xwe. Tu bê çi kiryarê xerab hene dibin. Heta îro tu wekî me got, tişkî tu bê guhertinek ber bi çav çê bibê ne ber başbûnê de tune. Belê. Te got nahêlin kes vegere malên xwe. Xelk derbiderên Serêkaniyê hewl didin vegerin. Da ji ber çi daxwazin tev tev dixwazin. Alem dixwazin ma ana gelek di medresa de ne wa ji war hotî wê derkevin. Gelek di xaniyê kirê tune ne. Lê digerin nabînin. Ê di kona de ne. Ê milk û malê xwe samanê xwe tev dûr diştine. Dixwazin vegerin milet. Milet dixwazin vegerin bes tu eman tune vegerin heke vegerin wê bi wek me got wê baca jî bidin û misteid di baca jî bidin. Milet amadeyî jî baca bidin û vegerin ser malê xwe car di amitî li wir tune. Her xwe xwe bi hevdû dikeve. Tevcîrat hene, eman tune. Yanî. Niha eger em behsa rêjeya Kurdan bikin li Birêz Ebdurehman, eger em behsa rêjeya Kurdan li herêma Serêkaniyê, bajar û gundên derdorê bikin, rêjeya Kurdan niha ji sedî çend e li wê derê? Walla ez karim serê 34 jî eja mabî ya nemayî. Kes nemayî. Kes nemayî yanî ji malbateke yekî mabî ya ew jî manî ji nema karibekî derkevin û tu rehetî jî tune. Yanî serê 5% mabî jî gelkî baş e. Nerîna min. Baş e ew malbatên li wê derê hatine bicîkirin kî ne? Ereb in, Tokman in kî ne? Xelkê ku e, kîjan deverê ne? Hinek hene ev ê Ehrar Şerqîye wan in, ev ê Dêrên û ê Ruwêran in, nav wan gelek ji wir hene. Hinek hene ji Erebê dora Til Hemîs wan ê nav wan de di wir de malê Kurda bi rû tê dirûştine. Ji xeynî ê Zawiyê û ê Helebê û ê Ğûta û ê Humsê tev di evana tev di ketine her yek malbata xwe anî yê û xanî tev di ji xwe re ketine yê û û îstîla ser xaniya tev di mala tev dikirine û ê dilçorê li gunda wan dijî di ziraetê de hema bi xwe ziraeta min wê mintiqeyê hebû. Qetay rêxistû diketû paş xeta wan neşt em diçirin wan wan ji xwe şirî tiştê dan şirîkê me dan wan şireketî bû ê çû tev di eynî ziraeta erebî tev di wan çekdara ji xwe şirî ji xwe re birin wan û ê wê mintiqê ew ê bi wan re alîkar in. Tu bêjî tiştekî rehetî yanî bi rastî jî ev tiştê dibê di nayê qebûlkirin ne di urfê dewleta de yanî li Tirkî bi vêya qebûl nake çawa li vê de qebûl dikin me nizan. Derbider di çi rewşê re derbas dibin birêz Abdurehman? Derbiderên Serê Kaniyê di çi rewşê re derbas dibin? Niha rewşa wan çawa ye li ku derê dimînin? Tev dihatin û ketin kampanê di ê vê de li Hesekê ne, ê di xaniyê kirê de ne, xanî ji li wan buha kirine xwediyê xaniya, berê bîsî hezear wan kirine bi kêmanî 50 dorê 100,000 û berjor tê, ê di medersa de wan car de wek dibêjin ji wan gotine divê hûn derkevin hetanî dawiya vê mehê, yanî alem tev di bi rastî perîşan bûne, ê karibin ji xwe re hinek tişt ji xwe re derxistin, ji xwe re xanî kirîne ew ser tiliya tê jimartin, ê kirê jî tune wellahî miletê serê kaniyê tev di perîşan bûne û kesek gudarî li wan jî nake û heta miletê me vir jî alîkariya wan jî bi wan re ne ew wek tê xwestin. Belê. Baş e, dawîn pirsyar, ji bo derbiderên Serêkaniyê, Girê Spî û yên Efrînê divê çi were kirin, çi ji tevgera kurdî tê xwestin? Walla qenaeta min a tê xwestin yanî em bigên hevdû. Yanî ev proja ana çêdibe a Amerîkana niha riayeta wê dike ava di orta ENKSê û Tevdemê Partî û PYD û Partiyê pê re ev meşrû her li serî meşrûekî bê danîn di vê qonaxa nêzîk de belkî helek çêbibe. Yana bi vê hela wek bînin û bi şîarata bi gotina bi xwedê tiştek Wê her her xera bibe û hega em negên hevdû wê serê Kaniyê û Til Temir û Zirgan û Dirbêsî jî di qenaeta min ew ê jî herin. Yanî ana Tirk ji te heşdat û bîst te heşdatê wan hebûn bes di qenaeta min de îro derbas nabin û Tirk heger do exder ji Amerîka Trump nestîn nika derbas bi û Trump jî ana muxbir ser întîxabata ne mistehid dibe ya serê xwe bêşîn be. A du da jî mazar hîne hîwaratê ê me. Ev danûstendina di orta me û bi PYD û partiyê pê re, bi ENKSê û PYD û partiyê pê re berdewam e bi reheta Amerîkî û di bin çavdêriya Wezareta Xariciya Amerîkî kar tiştekî bike û bera miletê me rehet bêjim do êvarî herê di saet 12 bi şevê wan xelkê xwe amade dikirin ji beled derkevin ya Dirbêsiyê digo wê Tirkiye derbas be. Tev di ev jî dîayetê nîzam in jî, wekaleta sana a nîzam jî a rejîmê û wekî din jî dîayet gelek dikin dixwazin ino hemleyê û zerçeyî tev di ji bo alemê bitirsin. Yanî tiştê alem tê de hîna dixwazî bêtir bî bitirsin. Fe em dibêjin em bi hêvî in ino ev hîwarat herin serî ge herin serî û tevgera kurdî tev di bi nerînekê bi rûyek siyasî û bi mercîyekê derkeve. Belkî wextê dewlet tev tê wê weda bê guhertin. Belê. Gelek spas birêz Ebdurehman Abdan, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas li ser mijara Serî Kanê tu mêvanîn bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS amûreke pizîşkî weke alîkarî pêşkêşî zarokekî bajarê Efrînê li Herêma Kurdistanê kir. Zarokekî Zarokê Efrînî bi sedema nexweşiya kulbûna sîng di rewşeke xerab re derbas dibe û pêwîstiya wî bi alîkariyê heye. Piştî êrişa Tirkiyê li ser bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê, welatê bi navê Ehmed Selahedîn Birîmo û malbata xwe berê xwe dane Herêma Kurdistanê. Lê zehmeta rewşa jiyanê û nexweşa zarokê wî Selahedîn û bihabûna dermankirina pizîşkî jiyana wî zehmettir û aloztir kir. Em Kurdê Efrînê ne. Piştî şerê Efrînê em ji Efrînê derketin. Piştî şerê Tirkiyê. Me berê xwe da Herêmê Kurdistanê. Em hatin Kurdistanê. Va du salê min ê bûye li Kurdistanê me. Em îşê necarî û hedadiyê dikin. Berî vê du meha nexweşê kurkê min dest pê kir, îltîhabat pê re çêbûn, îltîhabat îltîhab qesaba di sîngê wî de û yanî hêdî dirêje da û piştî îltîhabata yanî gelekî meşakil pê re derketin, tedexum bil kebed, teserruh bil qelb, kusa elîn bil îzam. Bi Xwedê bi rastî hinekî ew wasteyê wê jî yanî hinekî taqetî gindij me mestirin yanî em pê nikanin. Em dixwazin yanî hinekî munezemate ne gi cîhetin hikûmî ne gi hizbî ne alîkariyê me bikin. Berî me va Qirkol Mesteşfê dersa ew cîhaza bi me pêwîst bî. Ew cîhaza jî yanî Xwedê jê razî bin Partî Demokratî Kurdistanê Sûriyê Mamoste Seîd Sûrî wî aliyê me kir. Wî ji me re ew cîhaza anî wet me sebî me kurkê xaniyê di mal. Aniha ew cîhazê em lê siwar dikin pê gerek e. Piştî me cîhaz hanî yanî elhemdullah wed'î wî ne yanî xerab nebûye yanî pêş de dereşîn ve nare bes ema cîhaz ne kafî ye cîhaz meseleyê oksîjenê yanî oksîjenê wî hel dike bes meseleyê yanî meseleyê wî ked e meseleyê wî ê hestiyê wî ne ene van mişkîlane jî hel nake paşê cîhaz jî ne helekî daîm e yanî em helekî daîm dixwazin yanî em dixwazin va kirka baş bibe yanî em ne yanî helekî ana wisa mueqet va ne mueqet e jî yanî ne daîmî. Ofîsa Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriya amoreke pizîşkî taybet bi henase weke alîkariyên mirovî pêşkêşî malbata zarokê nexweş Selahedîn Ehmed kir. Ji aliyê xwe ve bavê zarokê nexweş serbar kir û got ku pêwîsta wan bi çareseriyeke pizîşkî heye û daxwaz ji rêxistinên navdewletî û partiyên kurdî sûrî kir ku alîkariya zarokê wî bikin. Berdo got doktor me re yanî ştexelî got wed'î kurkî te yanî mutabaa jê re gelekî gelek e yanî lazim e gerek ti mutabaa kê çunkî wed'î wî cismî wî yanî hînî îlac pê re yanî dirêjî ye yanî dibê mistşifak xisûsî jê re lazim e ew misteşfa jî yanî îmkaniyat teqrîben yanî 60 70 wereqe pê lazim e bi xwedê ew jî yanî xaricî îmkaniyetê me ne em pê nikanin. Em hêvî ne yanê yanê munezemat in, ge hizbên me yê Sûrî ne, ge hinekî ge kîs e yanê alîkariyê me bike, yardimiyê ji me re bike, belkû ge wed'ê kurkî me hinekî baş bibe. Yanê em naxwazin kurikî dî li ber çavê me herê lê belê mişkîlê me bi wê ciyazî tenê hil nabe yanê mutebea pê re gerek e. Yanê hîn mişkîlê wî hîn hene gelek in e. Û mes îmkanê me jî nînin yanî ew mesela ji taqetê me mestir ne. Agir bi sedema elektrîkê bi malekê li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê ket. Jêderên xweceyê ji ARKê re dana zanîn ku agir bi malekê li taxa Xerbî ya bajarê Kobanê ket bê ku otombilên otombîlên Agir vemrandinê li cihê bûyerê werne dîtin. Lê bi alîkariya cîranan karîbûn ji nava mal, sotemenî û ceraya xazê derxînin. Lê mal bi giştî hate şewitandin bê ku ziyanên canî werne tomarkirin. Rojavayê Kurdistanê 19 kesên din bi koronayê ketin. Desteya Tenduristiyê ya ser Rêveberiya PYD'ê îro Yekşemê di daxuyaniyekê de ragihand ku di heyama 24 demijmêrên borî de 19 kesên nû bi koronayê ketin. Li gorî amarên Desteya Tenduristiyê ya bi ser Rêveberiya PYD'ê ku heta niha hejmara pêketiyan bi veyrusa koronayê li seranserî Rojavayê Kurdistanê gihîştiye 643 kesan. Ji wê hejmarê 164 kes çêbûne û baş bûne û 41 kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Li navçeya Girkêlegê ya Rojavayê Kurdistanê hilmeteke çêkirin û dabeşkirina berdevkan li ser welatiyan ji bo xweparastinê ji koronayê hate encamdan. Duh roja şemiyê Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye hilmeteke xwebexş ji bo xweparastinê ji koronayê encam dan. Hejmara gelek ji berdevk an ku maskan li navenda Yekîtiyê ya li Girkêlegê çêkir. Li gor û her wiha belavokên hişyariyê xweparastinê ji veyrusa koronayê li ser welatiyan de dabeş kirin. Ev çikê. Webayê ne eno reportajek çawa dûrî ereb bike çawa xwe parêzê. Saeta we xweş kî me dê bavê we Xwedê xêra we mezin bike. Ev hemamat e, tê de ê cahil hene û ê medrûdî hene. Ev broşorê me ye, tê de em ê çilo parastina xwe bikin ji vê nexweşiya bela bûyî matê. Gelek xitwat hene yên pêk bînin. Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim bajarokê Girkêlegê me mêvandariya xanim Nisrîn Murad endama Desteya Rêveber ya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye mêvana me ye. Dem baş xanim Nisrîn, eger tu ji me re behsa vê destpêşxeriyê bikî, hûn çawa bi vê destpêşxeriyê rabûn? Heta niha we çend mask dirûtine, we çend we li kîjan taxan, li kîjan gundan we belav kirine? Dem baş, destpêkê de silav û rêz ji qeneta Ark re û ji karmend û kadrê wê re. Û spas ji temaşevan hêja re. Em wekû Yekîtiya Jinên Kurdistana Sûrî şaxê Girkêlegê em me bi dest vê destpêşxeriya ha kiriye. Me dît miletê me çawa di vê qonaxa hestiyar de derbas dibe û ev nexweşiya ku bi ser tevaya cîhanê de hatî me dî erkeke ser milê me em jî karibin alîkariyê miletê xwe re bikin bi destpêşxirkirina û çêkirina ve maska ji ber em belav bikin li malbatê feqîr û hejar wekû em dizanin nirxê va maska gelekî li dermanxana buhaya û miletê me bi pêwîstiyê va maskaya û di qonaxeke gelekî zehmet û hestiyar de derbas dibe. Belê niha me çar roja karê me berdewam bû, me dest pê dikir teqrîben ji 1500 heta du hezara me karîbû em çê bikin û li ser bajarê Girkêlegê me belav kir û karê me jî hê berdewam e. Em ê vê de Dest pê kin berdewam e, em nesekinîne, em ê li gundê derdorê Kêlegê jî em ê bixwazin in û em belav bikin li gor taqatê me û îmkaniyatê me. Belê. Xanim Nisrîn, heta çi astê xelk xwe diparêzin ji vîrusa koronayê? Li gorî ku we dema ku we mask belav dikirin, xelk heta çi astê pabend e, multezim e bi rênmayan? Bi rastî em dibînin bi rastî em dibînin li bajarên me yên Kurdî bi taybetî hewqa îltîzam bi rastî nîne. Gelekî îltîzam nîne. Milet tevger heye. Vekirîn. Dikan, mehelat her tişt vekiriye, çûn û hatin heye. Hê em dînin karê konê ezaya hê çê dibin, hê tecemuat hene, gelekî parastin nîne û ev tişteke gelekî em dibînin lêvegerîneke ne baş wê li ser me û miletê me vegerê. Çimkî em dizanin û bajarê me yê Welatê me de xwedê derman gelekî nirxê wan buha ye. Dermanxane ew jî dibêje inu ser me jî gelekî buha ye, nirxekî buha didine milet jî. Misteşfe li cem me gelekî kêmasiyê wan hene. Doktora em dibînin gelekî jî belkî zêdeyî taqeta we ye bikarbin mualeca vê nexweşiyê bikin. Di erkeke li ser milên me em her kesî bixwazin em parastina xwe bikin, di mala xwe de em bikaribin derdora xwe şiyar bikin, em menfîetekî bidine welatê xwe, çimkî ev nexweşîkeke tevaya cîhanê belav bûye, nexweşîkeke gelekî jî belkî bi sala berdewam bike, ne bi roja na de. Belê. Gelek spas. Bi rastî karê we jî pêrûz e. Em bêvîne hûn jî berdewam bin di belavkirin û çêkirina maskan de. Gelek spas ji bo xanim Nisrîn Murad, endama Desteya Rêveber ya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Hilbijartinên şaredariyên Elmanya dest pê kirine û Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwe berbijêr kirine li welatê Elmanya da ku bikaribin bêhtir xizmeta revenda Kurdî û penaberên Kurd li wî welatî bikin. Ji yekem roj ve em wekû ARKê proseya berbijêrkirina Kurdan di hilbijartinan de rûmal dikin û rojane berbijêrên Kurd di riya ARKê re ji revenda Kurdî li Elmanya û gelê Kurd re xwe didine naskirin ku li bêhtir. Bajarên Elmanya nûnerên Kurdan hene wekû serbixwe xwe berbijêr kirine. Berbijêrên Kurd di rêya ARKê re daxwazê ji revenda Kurdî dikin ku deng bidine nûnerên Kurdan yên serbixwe ku xwe berbijêr kirine di hilbijartinên şaraderiyên Elmanya de. Belê temaşevanên nihêja niha jî xanim Dilyar Şêxî berbijêra Kurd ji Almanya li gel min e. Xanim Dilyar sêzdehê vê mehê sindoq wê werin dayîn we çi amadekarî ji bo wê rojê we kirine? Biburin biburin Dilyar Şêxî birêz birêz Dilyar eger tu dengî min dikî di sêzdehê vê mehê de sindoqên dengdanê wê werin dayîn we heta niha we çi amadekarî ji xwe re kirine? Birêz Dilyar eger tu dengî min dikî? Belê kerem kir. Belê. Pirsa min ew bû ku di sêzdehê vê mehê de sêzdehê vê mehê de wê sindoq werin dayîn. Ji roja ku we xwe berbijêr kiriye heta roja îro we çi amadekarî ji bo wê rojê we kirine? Bi rastî em jî em meşxelkê hemû war gotiye va tişkî wilo heye gerek hûn jî ew postê ku ji dewletê ji wir tê hûn bihêlin heta roja întîxabê re û hema em jî bi dû wan in em ji wan dibêjin va filan rojê hûn karin herin vêga întîxabat jî dest pê kirine yanî ji duşemê heta roja îniyê jî kare hemû kes here. Û dengê xwe bide. Hûn çawa propaganda çêdikin? Hûn çawa reklamê, îlanê ji xwe re çêdikin kekê Dilyar? Bi rastî bira ew miletê me yê Kurd li bajarê Golê rûdinên hemû kes hevdû nas dike. Yanî wek dibê giş bi ser hev dirin, giş hevdû nas dikin û wan di nav hevdû de bela dikin. Yanî yek ji ê dîr dibêje, ê dî jî ji ê dîr dibêje û Wilo di nav hevdu de me bela kiriye bi rastî û vê gahê hemû kes jê heye û bi hêvî ne hemû kes jî dengê xwe bide ev tişt ji wan re jî baş e û ji kurdatiyê jî re baş e. Belê. Eger hûn bi ser ketin, hûn ê çi ji revenda kurdî û ji penaberên kurd re pêşkêş bikin? Bi rastî em ê dengê wan bigihînin, tiştê ji kurdar lazim be, di zimanê kurdî be ge di rewdatê elmanî de meselen meşakilê kurda hebin. Yanî em jî bi rastî em nehin ser vê tiştî, tiştê em birbînin ku em karibin alîkariyê bikin em ê jî bikin bi xwe bi rastî. Belê. Baş e kekê Dilyar, careke din daxwazên we ji revenda kurdî ji penaberên kurd li Almanya tu dikarî di rêya kanala me re tu daxwazên xwe, hêviyên we çi ne ka ji revenda kurdî ji penaberên kurd hûn çi banga we ji wan re çi ye? Bi rastî tiştê em ji wan dixwazin ku ew jî herin û deng bidin. Yanî bi rastî ne tişkî zehmet e û ev tişt ji wan re jî baş e. Vêga senduq vekirina yanî ji roja duşemê heta îniyê jî ev isbu'a ku bê hemû kes kare dengê xwe bide û gelek hene dibêje me qaxet wenda kirine, me qaxet qetandine û em dixwazin ji wan bêjin min karin bi ser hewiyê jî herin dengê xwe bidin ne şert ew qaxeta ku ji wan re hatibe. Belê. Em jî hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Kekê Dilyar Şêxî berbijêrê Kurd ji Elmanya mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Komîsyona Bilind ya Karobarên Penaberan amareke nû derbarê vegera penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Herêma Kurdistanê dimînin ji bo Rojavayê Kurdistanê belav kir. Her li gorî amara nû ya Komîsyona Bilind ya Karobarên Penaberan ya bi ser Netewên Yekgirtî ve ku ji rêkefta yekê heyva yekê 2020an heta rêkefta 31ê heyva heftan wate di heyama heft mehan de bêhtirî ji 5185 penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku ji yên ku Herêma Kurdistanê dimînin bi yekcarî vegeriyane Rojavayê Kurdistanê. Serbar kir ku piştî girtina dergehê sînorî yê Başûr Rojavayê Kurdistanê de ji ber metirsiya belavbûna koronayê niha careke din ew dergeh hatiye vekirin û rojane bi sedan malbat berê xwe didine Rojavayê Kurdistanê. Belê temaşevanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya bultana xwe. Her şad û bextewar bin.